Art director heye. Ew ê di tensîqa va tişta hema pevr dike. Belê. Mero pevr rûdinê cil û berga bin û ê aksesuar bin û ê û heta ê îdaa û ronahiyê jî yanî. Fe va renga gişa em li hev tînin, em hemî pevr li hev tînin. Ana aksesuaratin hene ê muteliq bi dîkor. Ewana qismê aksesuar in. Beynema aksesuaratê taybetî ê bi ekter girêdayî ye, ewana ew ji yanî ji aliyê min in. Ji aliyê te de ye. Dikarî bêjî wilo ew jî girêdayî bi te. Ew girêdayî ne ew bi şekil mubaşir yanî. Şekil mubaşir girêdayî. Ew divê ez bin, xincer bin, guhar bin, aksesuarat, girêdana cemedana. Yanî her tiştê muteliq ê gi ekter radijê de ewaya muteliq e. Min dîmenekê di Bab el Hara dît Ebû Hatim. Belê. Dema wexta te jêr cemedan girê dida, îca digot wela ev girêdana hanê xerîb e, min hejê kirê. Dema wexta xûta û maxûta wek şer kirin, te jêr girê dida. Belê rast e. Wek va tişta carê yanî. Tefasîl cê dibêjin bi kurdî hûrgulî. Hûrgulî yanî ew tefasîlê biçûçik carê me min dixwest wilo ez yanî. Yanî têxim drama Sûrî de bi rastî û kêfa min dihat ku lo bû ji ber ku xelkê jî hijê dikire. Yanî yani ew cemedane bû şeklî wilo tu tu jêr daxi wek a Kurda yanî bi adê Şamî wilo nakin. Rast.